Karî me pir tiştê em bên zîv û tizbiyan û bi keviran re. Te em kara ji bav û kalan de me biriye. Ermenî li vir hebûn ji Ermeniyan hate girtin. Teben tiştê me dikanê de li vir li ba me tişt ne hene pir dîrokî ne pir kevn in. Em top dikin, îtînayê pê dikin ji ehdê Somerî, Aşûrî, Keldanî heta di ehdê Îslamê de jî ji çar ehdê Îslamê hetanî ê hin Yemenê, xençerê Yemenê me dîsa ne tiştekî em dixwazin top kin. Tiştî ku li ba me tê firotin ê me keturasel kurdî ê exleb şî di tişt pir darin. Yani di dine sisêne. Î pir kember in. Pêro tên rişme ê ewê îçqor û rişme ê ku bi şe'rê de dibin. Na meselen va kembera şixulê Ermeniyan e emrê xwe sed sal e em dibên merûf e bi kemberê fişanglî. Weznê xwe nîv kîlok e. Qîmê xwe teqrîben mabênê 1000, 1100 dolarî dê.